Dema xweş be, ez dixwazim ji we re agahiyeke pir taybet bêjim. Yê ku Kerkûk firot derkete holê. Nêçîrvan Barzanî ev yek eşkere kir. Rast e be pêy yasa, Serokayetî Herêmî Kurdistan erkî fermandeyî giştî hêzekanî Pêşmergeyî li ser şan e. We jî temaşe kir ku Nêçîrvan Barzanî dibêje Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê fermandarê hemû hêzên Pêşmergeyan e. Yanî di sala 2017 an dema şerê Kerkûkê de Mesûd Barzanî Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê bû. Ango Mesûd Barzanî fermandarê hemû hêzên Pêşmergeyan bû. Ê baş e yê ku şer nekir, yê ku reviya kê bû? Mesûd Barzanî û pêşmergê wî bûn. Ka em binêrin Mesûd Barzanî ça îtiraf dike ku şer nekirine. Dibêje, Ji bo ku xwîn nerije, pêşmergeyan şer nekin me berxwe neda. چەندی هەوڵمان دا شەڕ نەبیت، پێشمەرگە زۆرێک لە ناوچەکانی تری چۆڵ کرد تەنها بۆ ئەوەی خوێن نەڕژێت و ئەو شوێنانەی کە جەیش و حەشد هاتوونە تێیدا هەمووی ئەوە بووە کە بە ئاشتی چۆڵ کراوە و پێشمەرگە شەڕی تێدا نەکردووە. لە هەر کوێ پێشمەرگە بەرگری کردبی نەیانتوانیوە بێنە پێش. Belê, ev jî îtirafa Mesûd Barzanî ye ku dibêje ji bo xwîn nerije me xwe paşve kişand me şer nekir. Me çol kir, belê te çol kir. Tu dizanî te çi çol kir? 51% ê axa Başûrê Kurdistanê dane hêzên Heşdê Şe'bî dane Iraqê xwe vekişandin. Beşeke Şengalê di nav de, Kerkûk di nav de, Xaneqîn di nav de. 51% ê axa Başûrê Kurdistanê dane hêzên Heşdê Şe'bî û reviyan. Ja dibêje me çol kir, belê te çol kir. Ew jî îtirafa xiyaneta mala Barzanî bû. Eger bi dilê we be, bibine endamê kanala me, bişopînin û bizanin li Rojhilat li Başûr çi diqewime. Bi hêviya rojên azad dem xweş. Jin, jiyan, azadî.